Salek di ser şehadeta rojnamevanên jin Gulistan Tara û Hêro Bahaeddîn re derbas dibin. Di rojeke wiha de 23 Tebaxa sala par dagirkeriya Tirk bi balafirên bi çek û a bê mirov her du rojnamevanên jin armanc girtin û şehîd bûn. Her du rojnamevanên jin ên şehîd Gulistan Tara û Hêro Bahaeddîn ji bo şopandina xebatên ragihandinê berê xwe dabûn devera navçeya Seyîd Sadiq ya parêzgeha Silêmaniyê. Lê dagirkeriya Tirk rê li ber girt û ew kirin armanc. Gelek rojnamevanên şoreşger di oxira azadiyê de canê xwe feda kirin, bi mikrofon, pênûs û kamereyên xwe ala nemiriyê bilind kirin. Nimûneyên van kesên fedayên gelê xwe Şehîd Gulîstan Tara û Şehîd Hîro Behaeddîn in. Salek di ser şehadeta rojnamevanên jin Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn re derbas dibe. Rojnamevanên jin yên şehîd Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn ji bo şopandina xebatên ragihandinê berê xwe dabûn deverên navçeyên Seyîd Sadiq yê parêzgeha Silêmaniyê. Belafirên bi çek û bê mirov yên dewleta Tirk a dagirker ew armanc girtin û di 23 Tebaxa 2024 an de şehîd kirin. Gulîstan Tara di sala 1983 an de li bajarê Îlhê yê Bakurê Kurdistanê di nava malbateke welatparêz de çavê xwe li jiyanê vekir. Piştî lêgerîna wê ya heqîqetê di meha Gulana 1999 an de hemû jiyana xwe fedayî têkoşîna azadiyê ya gelê Kurd û Kurdistanê dike. Gulîstan weke jineke têkoşer di qadên cûda de ji bo azadiya gel, welat û jinê xebat meşandiye û têkoşîn kiriye. Her wiha Hîro Behaeddîn sala 1992 an li bajarokê Erbet yê parêzgeha Silêmaniyê ji dayik dibe. Hîro beşê endizyarî yê Zanîngeha Poloteknîk yê Silêmaniyê qedandiye. Li sala 2018 an li kampanya Catar weke rojnamevaneke azad dest bi xebatên ragihandinê dike. Hîro endama desteya weşanê û di xebatên diwarên weke teknîka kamîre, montaj, grafîk dîzayn de dixebitî. Ew qet li ser mafên jinan û rojnamevanên jin bêdeng nemaye, ew parêzvaneke bihêz ya etîka rojnamevaniyê bû. Dagirkeriya Tirk xwest bi şehîdkirina Gulîstan Tara û Hîro Behaeddîn ragihandina azad li Başûrê Kurdistanê bibe ser lêvê mirinê, lê belê berovajî wê armanc û xeyala dijmin bi cih nehatin. Niha bi dehan ji şagirt û hevalên Gulîstan û Tara riya wan dişopînin û têkoşîna rakandinê û ronîkirina rastiyê dewam dikin. Rakandina azad xwe zêdetir bi rêxistin kir û toreke xebat û têkoşînê ya berfireh vekir. Niha kamîre û pênûsa şehîdan di destê bi dehan rojnamevanên jinên azad de ye ku li gorî prensîbê rakandina azad têkoşîna xwe didomînin û şehîdan ji xwe re weke nexşeya têkoşîna azadiyê dibînin.